Temaşevanên hêja Reşîd Sofî jî çû. Hunermendê navdar yê Kurd ku bi henekê xwe naskirî bû, xwediyê strana Xwezî Hêvî Pêk Batana, di 72 saliya xwe de li Kobanê koça dawî kir, li wir jî hate veşartin. Dema ez li Kobanê bûm, Reşîd Şamê bû, Heleb bû, Misrê bû, min ew zêde nedîtibû bi rastî. Lê ji dûr ve min ew pir baş nas dikir, yanî pir bi başî behsa wî camêrî dihate kirin. Ji benemaleke naskirî bû. Bavê wî miftiyê Kobanê bû. Piştre birayê wî bû miftiyê Kobanê. Hinek ji wê malbatê oldar bûn, miftî bûn, hinek jî weke Reşîd Sofî û Xalid Sofî hunermend bûn. Civata ku Reşîd lê ba kêf û henek lê hebûn. Sohbet xweş bû, nefs biçûk bû. Reşîd çû û hunereke dewlemend li pey xwe hîşt. Serê malbata wî sax be û cihê wî cinet be. Xweziya hêvî pêk vatana û rojên xweş vegeriyana. Hunermendê bi nav û deng Reşîd Sofî ye. Pêk vatana ew rojên xweş vegeriyana. Em biçûk bûn evîndar bûn tiştê berê bûn xewn û çûn. Reşîd Sofî hunermend, dengbêj û awazvanê Kurd ê navdar ku bi deng û qirika xwe ya sofiyane xwe berda kurahiya dilê civaka Kurdî. Sofî yek ji stûnên huner û muzîkê yên Kurdistanê ye. Hunermend Reşîd Sofî di sala 1953 an de li bajarê Kobanî ji dayik bûye û li wir di malbateke kevneperest a olî de mezin bûye. Bavê wî miftiyê bajêr bû. Di sala 1970 de dest bi sirûdên olî û ramanên tesewufî kir. Pişt re berê xwe da muzîka rojhilatî û li ûdê xist. Di dema xwendina xwe ya navîn de li Helebê beşdarî di gelek festîvalan de kir. Hunermendê nemir di nava Kurdan de bi Mîrê Ûdê dihat naskirin û di lêxistina vê amûrê de pisporiyeke mezin nîşan da. Di sala 1977 an de strana xwe ya yekem bi navê Mey Nanoşa derxistiye û her wiha du kasetên navdar Ez mêvanê dilê te me di sala 1986 ê de û di sala 1994 an de Xweziya Hîvî ku di qada huneriyê kurdî de serkeftineke mezin bi dest xist. Di dirêjahiya jiyana xwe de Reşîd Sofî gelek xelat bi dest xistiye. Hunermend Reşîd Sofî doh li Kobanî piştî heftiyekê ji ber nexweşiya penceşêrê koça dawî kir. Li dû xwe berhemeke mezin û dibistaneke hunerî ji bo nifşên bê yên Kurd hişt. Tiştê berê bûn xewn û çûn.